Merheba ji we re şeva xweş bê înşallah hûn bi xêr û xweşî bin. Mesela me îro nê pir dirêj e, mesela ke kin e lê bes e xweş e. Xwe hazir kin vir de werin em guhdarî kin. Mesela me ji Şam e, ji xortekî pirî xweşikî delal vê xorta di yanî xêta difiroşe. Qumaşa difiroşê cê û difiroşê. Hingî vo kir ku baqil e û di nimiyê xwe de û di ewê xwe de milet gîjê hez dikir û kurik jî pirî xweşik bû. Ê rokê wanî sibê derdikevê dorê şixul e. Yanî şixulê wî ji tûnê ew cê û kilfê ye ku xêt e ku çîgî dikê çibolekî dikê ser piştê xwe û li ziqoqê bon dikê ca û kilfê kî dixwaze. Hew dinê rê qîskek derdikeve dibê were were hevir de were dibê were miş xwe malê bone te dike yanî bo ji qîsko xizmetçî li bo yekê dişixule. Dibê were xwedî malê îşte bone te dike dibê biro were ez kê binêm ku çi cih û cem heye çi li cem heye ez kê jê bikirime. Ê kurik got temam kurik bi jinikê yanî bi qîzikê re çû çûn ketine hundir hewşê. Kurik çiwalê xwe boş kir û got heta yanî jinik were bibîne bîdaeyê wî. Kurik bi çiwalê xwe gî li erdê boş kir li erdê vereşand tinemo jinik xotûn hat xwe xweşik kirî xwe çê kirî kurik îstixrab bû çavê xwe berda erdê fedî kir. Û jinikê re got binêre vogî bîdoeyê min e binê kotî çi dixwazî çi naxwazî biecibîne ji xwe re ji nêv re bigire biecibîne. Got niha dev ji vo cawe û kilfê û çî gidî berde ez kê te re tiştekî bêjime. Got ez vo bi fetroke tu dikevî horetê me û ziqoqê me ez tim te miroqebe dikim ez tim ji xwe re li te dinêrim. Min tu pir ecibandî. Her ku tu wenî dikevî ziqoqê me heta tu derdikevî ez ji xwe re li te dinêrim. Got min pir teecibandî kur got înşela înşela tu xwişkê min î. Got çi xwe na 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 got ez ne xwişkê te me. Got na na xanim vê tişmiştê wenî min re nebêje. Got ez ne ê vî tiştî me û va bes ez kom bes ez tişta difiroşim tiştekî te gerek e diecibînî biecibînî bikire nokirî ez kê herim ez ne vî tiştî me jinik esibî di hetê xwe de kes cêr dibê no xwe tu ne û kes newêre jêr bê erê û no. Got tu çito ji min re dibêjî no got ya ê hona ez ji te dixwazim tê bikî û ku tu nekî jî ez li vê derê bi hohok me bi qoreqor kim milet gî tope ser te kim bên vo ketî molê min e bi min teherûş dibê ku xelk ji te înan dike lê ji min înan dike. Û kurik ber digerê ser digerê ez qurbana te ez heyrana te bîlîne ez herim ez însaneke li ber ew ê Xwedê me ez ji Xwedê ditirsim û ber jinikê digerê dibê ilem ez herim jinik guh nadike. Dibêje ne ez tiştê heram naxwazim bikim ez ser yê Xwedê me. Dibê tu zanî ez ê niha çi bikim me ya tê bi ê me bikî ya tu zanî wê çi werî serî te kur bi zanê temo ku vo bi hêle hêlkê wê horet gî werê wî ilem porçe porçeyî bikê. Kurk xelasî xwe jê nedî. Got temam. Got bes deqokê ez herim hemamê. Ê got temam here hemamê. Qîzikê jinikê dilî xwe de got kê va here hemamê sebe min xwe çêke. Ê got de li here hemamê çû hemamê. Got belkî ez teq meqokê bibînim tiştekî bibînim xwe tê re çekim herim. Ê dî ku ne teqo heye ne tiştek heye. Feqîrî dor xwe dinêrê tiştek tune kê ço wî birivê tune çore tune. Fikirî fikirî got ya Rebî mi'of bike xelasiya min dest vê jinikê tune ye. Robû hoşî we hoşî we çû tuwaletê pîsî tuwaletê di ser çavê xwe do di canî xwe do dermerê xwe gîtijib pîsî tuwaletê kir. Wergo derket bo jinikê. Jinikê got ez hozir im. Jinikê got vo çi bîne ji te tê, te mehdo min lev xist, vişto menzerê tê, wî mehdo min ji te lev ket, bînê te pir pîs e, zû zû xêro di xwe re ke ji ber biqel'e. Kur kêf kir înan nekir. Kur ro bi tişmiştê xwe top kir û riviya derket çû. War got ez qoqê de dimeşê bes pir fedî dike ji milet, milet tam gîlê dinêrî û bînê genîjê tê milet dibê vo çi hotekî vo vî xwe wanî kiriye. El min vo kurko dirivê dorê mol serî xwe dişo. Xwe pok dike û dûro bînê miskê di xwe dide. Wargo her ku di sqoqê re dimeşî bînê miskê jê dide fê. Ber kêr û dorê milet dibê ku tu çiqas misk di xwe didî. Dibê çiqas bînê miskê ji te tê. Rokê ya ku wenî bonê dike dibê ya were were niv kurk solha dibê ya were vir solh vo çi bînê miskê zêde tu çiqas misk di xwe didî. Dibê wele vo bî soleke min misk di xwe nedoye. Ê dibê lê vo çi ku tu her ku ber me ro derbas bî bînê miskê ji te dide fê. Dibê were ji te re meselê xwe bêjim. Meselê xwe bînê ku min ji we re gotî ji pêşî de gî ji wî mêrkî re dibêje dibê vo ji te meselê min e. Dibê min axir car misk di xwe de solçûnî bû. Hîn ji wê çaxê de bînê miskê ji min neçiye. Rabûn horetê ku lê vo ji horeteke şomê qenî pirî kevn e. Rabûn navê horetê horet misk lê kirin ser navî û kurkî û bînê miskê tim jê dihat. Yanî kurik ji tirsê Xwedê re rabû. Vo bîna di xwe de û vo mesela çêkir û Xwedê jî rabû ew mukafee kir tim bînê miskê pê re ma emrê xwe gişkî û mesela me hew bû. Înşela we eciband ku eciband ji bîr nekin îcab bikin û îştîrak bibin û şeva we bimîne bi xêr û xweşî û şev baş.